رویدانên kurta filmekê Kurdî ne bi navê Nanê jehir kirî. Ji ber hemû ekteriya hevde gencên Rojavayê Kurdistanê li Duhokê. Roydanên vî filmî bû serdemê rejêma Bees li Herêma Kurdistanê vedigerît. Karîgeriya siyasetê li ser gencan û berxwedana wan dihête behezkirin. Jin rolê serekî di vî filmî de digerît. Ser peneberiya wê re dixwazî derbasî wan astanga bibît û şiyanên xwe yên hunerî diyar biket. Rastî kêfa min gelekî ji vî karî re tê gostikim weke jin, wek jinek Kurd ez vî karî hedikim xwe zarok min zarok jî hene û min kar jî heye û ez karî xwe hunerî ve jî zdirabim rastî kêfa min gelekî ji vî karî re tê û bi vî grûpê hevalê xwe re ez kar dikim. Ji ber çi ji ber û ez êşa miletê xwe êş û azarî miletê xwe ez dim xuyakirin ji cîhanê re jî. Ew xwe behsa demekî gelekî ji min ji ve dike. Yani ew xwe tarîxa Kurda yani nîj de weke ez bêjin neqebayî her siyaset bî daiman siyaset dijminê Kurda bû yani her tişt didê Kurda dirabî ve cem din xuyakirin heqê Kurda nemiriye her xor daiman lazim e peywendê bê û her gerek bi cegera xwe bê. Di nava Kempa Dumîz de kêşe û xweşî û nexweşiyên xwe ev gencên Rojavayê Kurdistanê bi rêka sosyal medyayê peyama xwe diyar dikin. Em rastem penaberin bes em diriya vê penaberiyê em car disê xwe bidin hevdû û vî karî bela bikin nav miletê xwe de çi li Kurdistanê çi ji dervî Kurdistanê em karbin tiştê hundirê xwe em derxin û disê xwe bidin hevdû bi karekî ciwan rabin heta ji me bêjin înşallah em ê her berdewam bin vî karî de li gorî imkaniyatê xwe. Karkirina van gencan bi merema serenca penaberan ji dramayên biyanî biguhrin bûya Kurdî da ku pitir aşinayî keltûrê Kurdî bibin. جي ام بين خلكي ما بشكي بري خو بدنا تشتكي كردي يعني بشكي دوري دراما تركي وهندي وصيني وتشتي وصاب كيفن بشكي بهتر بري خو بدنا دراما كردي وبهتر ناس كن ايشاواتشا هذاري واتشنا تشتي واتشنا دركتنا دريابي درامي دا وكو كيف خوشيك جيمش خلكي تشتكن تكاري بيجي يعني اغلبيه فيديوهات ما كوميدينا بيجي تكاري بيجي سي چارك جوانا بشكي تراجيديا دوات هي بشكي بحثا ايش وتشتي وصاتكي دماوه 4 سالان دا وی گروپی نزیکی هفته کرته فیلمان که زوربه آوان کمدینه درست کرینه تیدا دا خازی و گازندین خو دیگه هین نلانیم پیوان دیدار دوچیروکا وی فیلمی دا گنجن روجاوای کردستان او دردسرین لباشور کردستان چه بوین دنه دیار کرن به پشتگیریا دارایی یا لعنکی اف گنجن پنابرن روجاوا کمپا دومیس شیاینه سه جاران دویستاوالن فیلمای نیف دولتی دا بجدار بن